Wek tê zanîn nava vê salê de wek Weqfa Jin me dewreyên perwerdê taybet jî girêdayî Dirûnxanê me sê dewreyên perwerdê dane destpêkirin. Va perwerdeya ve girêdayî me gelek pêş proje pêşrêxistîne û ev proje ji me şandîne derên ku pê re eleqedar dibe taybet ji ji derve û yê ku me rêkîne Projeyê xwe pêşkêşî we derekî navendê ku rêxistinkirina jin re mijûl dibe yê ku jina re dibe mijûlê dibe. Herî zêde me ji we re pêşkêş kirîne nava van projeyan de ji ev proje me hatiye qebîlkirin. Ev proje ji mesela taybet ji aliyê cil û bergên kurd de kurdewarî de û yê ku mesela ji derve taybet ji Ewropa de çanda kurdî nê ji bîr kirin. Yanî ser vê esasî jinên ku li wê derê de ji heman demê de weqfên cuda de cih digirin û dixwazin çanda kurda neyê windakirin, xwe berpirsyar dîtîne û pêşkê projeyek wisa pêşkêş kirîne û ji me re şandîne. Me ji wek Weqfa Jin hanî min gotiye destpêkê ji mesela armanca Weqfa Jin a li vê derê ji armanca me ya sereke ya ku em jina rêxistin bikî û tevlî civaka xwe bikin. Ser vê esasî me ji proje erê kiriye û me dest pê proje xwe kiriye. Yanî nêzî 16 jin vê projeyê de cih digirin û armanc jî ew e ku ev jin mesela em hem milê aborî de, hem milê civakî de, hem milê derûnî de ji bo jinan re bibin arîkar û ser vê esasî me kar daye destpêkirin. Yanî nêzî 150 dest cilê kurdî niha me dirîtine. Mesela herêmên cuda cuda me dirûtîne û em ê va cila jî dema ku me dirûtina we xelas jî bikir, em ê mesela ji derên pêwîst re bişînî yê ku ji me xwestî, yê ku proje ji me re pêşkêş kirî. Em ê wê derê rê bikin wê derê û ew ji ser vê esasî mesela wê derê ji bo ku çanda kurd dema ku mirov dizane dema ku mirov ji Kurdistanê de taybet ji Rojhilata Navîn de derdikeve mirov piçekê milê mesela ziman de milê çandinî de tu bixwazî nexwazî bandoriya ji derve li ser mirov çêdibe. Ew ji ser vê esasî ev proje pêşkêşî me kiriye û dixwazin xwestek û sereke jî ew e cilûbergên kurdî zimanê kurdî çanda kurdî neyê jibîrkirin. Yanî ser vê esasê ew jekê mesela cihekî weke îşletmeyek ji xwe re vekirîne yê van cila wê derê de kirîfirotina we bikin. Ser vê esasê heger karê me bê erêkirin û baş derbas bibe yanî mehane ev karê berdewam be yanî projeyek demdirêj e. Ser vê esasê mesela me gotiye destpêkê 16 jin niha tê de kar dikin. Yanî hedefa me ew e ku em vê hejmara jin li wargehê de hê pitir zêde bikin demê pêş de jina re bibin arîkar. Yanî min got mesela destpêkê ji weqf li vê derê em çiqasî bêjin mesela beşên weqfên cuda cuda hene. Girêdayî vo beşa ji gelek projeyên me yê dî jî hene me proje pêşkêş kirine mesela aliyê atolye de hunerê dest de yê tenduristiyê de yê gelek aliyan de me proje amade kirine ser vo projeya yanî xebitandinek heye taybet ji mesela ev rê û rêbarên ku salên dawî de her milî de ser me hatî xwedkirin Bi sedem ku weke tê xwestin em karê xwe aktîf jî nebikin. Lê armanca me îsal armancek yanî hedefek daye pêşiya xwe ku ev pirsgirêkên pêşiya me de hemiya em derbas bikin. Herî zêde jî me hewl daye navnetewî. Em êdî serlêdanê navnetewî bikin û weqfa jin bidin qebûlkirin û kar û xebatê wê yanî bidin danasînkirin. Ser vî esasî kar û xebat berdewam e. Di van heyvên dawî de Em perwerdeya xwe me li Weqfê Perwerdeya Kurd dest pê kirin, perwerdeya dirûnê. Yanî em jî tevlî wan perwerdan bî, perwerdeya dirûnê bî. Di wan heyva de me perwerdeyên dirûnê, qetan, tiştên wisa me dîtin di weqfê de yanî em tevlî bîn. Em di terzîxanê de me kar kir. Weke kar jî me kir di encama karê xwe de yanî em serkeftî. Di serkeftina karê me de jî em weke endamekî weqfê lê hatîn. Ez jî weke ciwanek yanî jinekî niha di weqfê de cih digirim. Di cihgirtina weqfê de jî yanî em dirûnê tiştê wasa dikin. Em niha mesela dirûna weke cilûbergên kurdî dikin. Mesela cilên kurdî yên jinan em didirûn. Cilûbergên kurdî em didirûn. Mesela yên soranî em didirûn. Êlekan, cilê batiyanî yanî her wesa Tiştên bê xwestin ji derve an ji nêzîk, dûr ferq nake. Çi cil were pêwîst xwestin em çêdikin. Bangaziya min ji bo jinên ciwan mesela di hemû karî de xwe rêxistin bikin, xwe pêş bêxin. Ne ku îlo mesela bi alîkariya hindek kesan yanî xwe rêve bibin. Bi xwe xwe bikarin xwe bi rêve bibin. Weke mesela dikarin di çanda xwe de, di hunerê de weke berhemên ji destê çêkirin, wêne mesela cilên kurdî Weke mesela bêjin bazin, tiştê wisa, destkariyên mesela bi destê çêkirin, gûre, tiştên wisa mesela dikarin xwe bi hemî şêweyê de bi pêş bixin.